Komela Mala Kurdî bi beşdariya li gel CLSC amojgehek fêrbûna zimanê îngilîzî li bajarê Manchester vekir bo penaberên Sûriyê bi belaş li wê bixwînin. Her wiha bo alîkariya penaberan bike bo tevî civakê bibin. Cohesion Legal Services munezemeke emrê xwe belkî şodê 16 sala heye bi bi wek gotî bi şirîkatî bi mala kurdî ya Manchester re ya North West kar dike û wek gotî em bilaxes ji miletê Sûrî re çi kurmanc û çi ereb û teban vekiriye ji hemû miletê dî re. Korsên îngilîzî bo kesên pêgihiştî vekirine û wanayên taybet bo kesên pîr hene, tevî ku mamoste zehmetiyê bi kesên temenê wan mezin re dibînin. Zehmetiyê herî mezin bi tullaba re xaseten ê bi emrê mezin re cem wana Yanî aîqê luga pir aîqek mezin e û mişkilê me dîtî bîdayê kors de, bîdayê me dest bi xwendinê kirî vê re. Em wana bişecînin û wana qenaet bikin ina di umr kûkne haciz e me re bielmê zimanên ecer û bixwînê. Li her welatekî ji bo tu tê de çalak bi, pêwîst e tu bi zimanê wan zanibe. Ji ber wê xwendevan bi hemî karîna xwe hewal didin bo fêr bibin ziman. Heyat li vê dê li Brîtanî gelekî zehmet e ku min zimanê îngilîzî em ho nizanibê, em ho nizanê bidê wistênê bi alemê re, em ho nizanê mesela yek ji mihtacî şixul bê em ho niz min nikarê bişixulê. Her marka ez li xwe de bikirim û min divê ku ez sualekê bikim ka dir kî der e û min divê ku ez bikevime mektebeka tayara de ez zanim tayara min kengî ye, ez zanim kengî ez ê meşim. Bingeha têkeliyê û dîtina kar li Brîtanya zimanê îngilîzî ye. Ji ber wê pêwîst e ku tu vegere masên xwendinê ta ku temenê te mezin be. Ciwan Îbrahîm, Orient News, Manchester.